Vasili û Galip ku du Mesîhiyên Ortodoksin ji bo salvegera waftîz û rojbûna Hezretî Îsa di çileya zivistanê de li Stenbolê xwe avêtin navavasar da ku xeca li deryayê hatiye avêtin derxin. Vasili Kürkçü piştî soberiya li nav avasar xeca ku ji aliyê Patrîkê Patrîkxaneya Fenerûm Bartolomos ve li deryayê hatiye avêtin derxist, pişre jêra zêr hate dayîn. Böyle bir imkanı bulup da yapmak bizim için büyük bir onur tabii ki. Ez gelek şanazım ku beşdarî vê merasimê bûme. Cara ewel ez ketim vê pêşbaziyê û ji bo min rûmeteke mezin e ku min bi destê xwe ji deryayê xaç derxist. Çok kişi katılıyordu ama bu sene Salên borî tevî hewaya sartir û dibin baranê de bi dehan kesên ku ji Yewnenîsan û Ukraynayê de hatin Stenbolê xwe di avêtin navê da ku xecê ji deryayê derxin. Lêbelê îsal ji ber vayrûsa koronayê tenê du kes beşdarî merasimê bûn. Geçen senelerde daha eğlenceli oluyordu. Salên borî zef xweştir û bi keyf bû. Gelek kes dihatin xwe davêtin deryayê. Lê îsal mixabin ji ber tesîra pandemiyê tenê em du kes ketin nav avê. Salên borî jî ez beşdarî vê pêşbaziyê dibûm û her car jî ez dibûm duyem. Her wiha îsal jî bi heman awayî dîsa bûm duyem. Var yani. Merasîma her sal şeşê çileyê ku li nav Mesîhiyên Ortodoks û weka rojbûna Hezretî Îsa tê dîtin birêve diçe, bi xandina beyt û diayan bi dawî bû. Ercan da, Kurdistan 24, Stenbol.